Qepanên fêqî û keskatiyê li Duhokê bi rengek ciwan hatine avakirin li qeza Sêmêlê û hemî dikandarên parêzgeha Duhokê fêqî û sewzeyî ji van gumirka dikirin. Li vê dawiyê piştî rewşa aborî têk çûy, gelek hawelatî jî diçin gumirkên fêqî û bi xwe bi bihayek erzantir ji bazarî fêqî û zerzewatî dikirin. Lê pitiriya berhemên pêşçav ji Tirkiya û Îranê tên. Fêqê me vê gavê yê mehelî me nîne fêqê mehelî. Fêqê ji derve hemî. Vê gavê fêqê mehelî ebed me çi tiştê mehelî nîne. Hemî tiştê ji derve. Çiku me dema iqtisadî zor ya zîraî nîne. Biyot zicaciye nînin. Xanî plastîkî vê gavê vî mewsimî nînin. Bes havînê tê. Fêqê havînê bi tenê me ye. Fêqiyê me dê hêt li gel yê ji derve gelek ferqiya heye. Wek çikî me harîkarî nîne. Berê xwe dê eva tamata me dê hêtin wextê tamatê dê hêt tamate sindoq dê te bi 2000 bi 3000 dê ya Tirkî hêt kîlo pizar dînare ye. Gele cara pizar rib'eka. 800 dînare bi 900 dînare ve nûke me heye em pizar Sad dînara pizar dînara difiroşin. Me çi me'mel nînin. Me me'mel telîmek nîne. Sekevê, xox dihêt her hosa. Ne bite şerbedek, ne bite tiştek. Bo çi dê vê weke? Da ku bizanîn Wezareta Çandinê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo ev sala çi plan heye û aya dê bi çi reng alîkariya cotiyara kin ku pitir giringiyê bi çandinê bidin. Piştî Herêma Kurdistanê tûşî qeyrana darayî bûyî. Li dûr vê yekê harîkarê Rêveberê Giştî yê Çandinê li Duhokê Cîhad Ehmed Yûsif bo Dengê Emrîka li dûr vê yekê wiha hat axiftin. Bo sala ev sala ku bijîn sala 2016 em li çaverêne ku ev çendîn proje di me yê çandinê ev di me pêşkêşî Wezareta Çandinê û Cîdirê nav kiriye ser bi Hikûmeta Kurdistanê ve palpiştî hikûmetê ya ya pêwîst û bo dana Danana bûceka taybet bo birêvebirina van proja nike werzê çandina meselen bêjin yê pitata ye, hikûmetê palpiştiyeka baş bo berhemînana pitata ev sale dest pê kiriye wek projê êkê yê evroke yê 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 me yê hikûmeta Herêma Kurdistanê ya ku dabînkirina pitata taybet ya xomalî. Çandin êke ji kertên here giring li Herêma Kurdistanê û êke ji samanên sirûştî yên Herêma Kurdistanê. Lê ta ku nûke bi rengek pêdivî giringî bi vî kertî nehatiye dan. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.